Em wek bajarvaniyê Wanê em hez dikin bi zimanê Kurdî bê axvitin. Ji ber wê yekê bo peyam, bo ajokaran me wê hêlê de destpêkek kir. Em dibêjin yanî jiyana me tev bi Kurdî be, em Kurdî biaxivin, Kurdî bifikirin. Heya sûkek jî kêm nemîne em ê her milê de em ê bi kurmancî xebatê xwe bimeşînin. Ji ber wê yekê jî zaten me dest pê kiriye. Ev cihê peyan diborin me li wir jî pêşî peya nivîsiye paşê me digotiye önce yayan. Dema qeyûman de yekemîn destpêk ev zimanê kurdî be ku hêla çanda kurdî de be her derek hate girtin hate qedexekirin ji ber wê yekê me destpêkê me ser zimanê kurdî me karê xwe pêş xist. Li her hêlî de jî em jiyana kurdî ji pêş têxin. Em hez dikin jiyanekî kurdî, çandekî kurdî em jiyan bikin.